Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelî Musulmana em di meha mubarek de ne. Di vê mehê de dêriyê cennetê têne vekirin. Dêriyê cehnemê têne girtin. Şeytan têne girêdan. Yanî îklîmeke wilo heye ku daîma rehm ser însana dibarê. Îca malûm e Remezan şertê wê hene, ruknê wê hene. Ya mesela hinek însan nikarin rojî bigirin weya hinek însana wefat kiriye rojî li ser we heye. Ez ê îro hinekî behsa va mesela ji we re bikim. Dibê wextê însanek rehmet kiribê û li serê rojî hebê. Yanî rojî rojiya wî salekê, du sala, sê sala negirtiye û rehmet kiriye. Wê çikin wê wê rojiya wî ji bedêla wê de ji ber her rojekê wê kefaretekî din. Çiqas e li gorî mezhebê Şafiî çaryeka fitrê ye. Fitre du kîlo û 400 gram e, 600 gram dike, yanî fidya însanekî ku ji ber her rojekê bide 600 gram e. Îca malûm e em dibê kîlokekê bidin, yanî kîlokek genim gereke ji ber her rojekê tu çi bikê tu bidê. Wextê însanek rehmet kiribê û rojiya xwe yî salê berê negirtibê, gereke zarokê wî ji malê wî wa fidya bidin. Wextê malê wa tune bê jî zarokê wa ji bedêla bavê xwe bidin, belkî ew bibê kefaret jê re. Ev yek. Ya diduwa, wextê însanekî îxtiyar bê. Yanî îxtiyarê ku artiq nema vegera wî heye. 70 sal kiriye, 80 sal kiriye, 90 sal kiriye, artiq nema karê rojî bigire. Em ê çi kin? Em ê ji bedêla wî îxtiyarî de ji ber her rojekê em ê kîlokek genim din. Ku her rojek kîlokek genim em ê din, kefaretê wî em ê din, ji ew îxtiyar ji ber ku nema ciwan dibe û nema mesele karê rojî bigire, nema lazim e wê rojiyê jî qeza jî bike. Sadece kefaret jê re lazim e. Û wextê însanekî nexweşîke wî hebe ku rehetiya wê tune be. Mesela dey bi tirkî dibe kronîk hastalık. Wextê kronîk hastalığa însanekî hebe û ne mumkun bê rojî bigire, mesela hinek însan hene her du gurçikê wan nînin, dikevine diyalîza de nikarin rojî bigirin veya hinek başka nexweşiyê dî hene. Yanî nexweşî ke goyek nikaribe rojî bigire. Heyeta doktora gotiye wela vî însan nikare bigire, ew bi xwe jî wextê ku xwe deneme dike, di meyîzênê ku nikare bigire, wî çaxî wextê ku îmkana rehetbûna nexweşiya wî tune bê, wê kefareta xwe dê. Wê kefaretê dê ji ber her rojekê kîlokek genim, wê dê 30 rojî 30 kîlo genim, wê dê feqîra, ew însan wê rojiyê qeza nake. Çunku artıq vücuda wî ji qezakirina wê rojiyê re ne uygun e. Ha ev her du însan ê ku îxtiyar e û ê ku îmkana rehetiya wî tune ye, wextê ku vana rojî hat, gereke ji ber her rojekê kîlokek genim bidin. Di mezhebê me de kefaret çaryeka fitre ye. Fitre du kîlo û 400 gram e, fidye jî 600 gram e. Feqet mezhebê Henîfî de fidye û fitre eynî ye. Mesela îsal fitre 40 milyon in, wextê ku însanekî îxtiyar bê nikaribe rojî bigire veya însanekî nexweş bê ne mumkun bê rojî bigire, wê kefaretê çiqasî din wê 40 milyonî din. Ê ku Henîfî bin gereke 40 milyonî bidin û yekî mesela Şafiî jî bê bê wela ez nikarim genim bidim, ciyê ku ez lê me kesî ku ez genim bidim ewa tune ye, wê xwe teqlîdî mezhebê Henîfî kin, ew ji wê çiqasî din wê 40 milyonî din. Ji ber her rojekê 40 milyon gereke fidya xwe bidin. Di Henîfî de fidye û fitre eynî ne, mîqtara wa eynî ye. Îca însanê îxtiyar bê û însanê ku nexweşiya wî daîmî bê. Evana wê çikin, wê wê fidya xwe din û rojiya xwe nagirin. Ya ê siya pîreka bi hemle, pîreka bi hemle û pîreka ku zaroka xwe şîr didê. Eger evana ji xwe bitirsin, bê wela mesela zaroka te di nava te de wextê ku tu rojî bigirê wê bedena te zererê bîne çimku vücuda te zeîf e, vêya mesela şîr didê pê eziyetê dikişênê, pîreka bi hemle û pîreka ku zaroka xwe şîr didê. Eger Ji xwe bitirsin, yanî ew rojîgirtin zererê bidê wa, wê çikin, wê fitirin û wê rojiya xwe çikin, wê qeza kin. Başqa tişkî dî nakin. Yanî wextê ku bi hemle ye wê Remezanê derbas kê, wextê ku doxum kir wê rojiya xwe qeza kê. Ya mesela zaroka xwe şîr didê, doxtora gotiye tu eger Ti tirojî bigirê, mesela wê zerer gihê te, wê zerer gihê şîrê te, wî çaxî wê rojiya xwe xwê ku şîrê zarokê xilas bû, wê wê rojiyê qeza kê. Ema eger doxtor gotibê wela eger tirojî bigirê ji zaroka te re ne baş e, wî çaxî wê hem fitirin, hem wê wê rojiyê qeza kin, hem jî wê kefaretê wê din. Kefaret çiqas e? Kîlokek genim. Ji ber her rojekê wê kîlok genim din. Ema evana wê çi kin? Wê rojiya xwe qeza kin. Yanî rojiya xwe mecbûr e qeza bikin. Bi vî şikilî evanê ku uzrê we hene wê çi kin? Wê kefaretê xwe din. Bî de însanekî di meha Remezanê de di neqebêna fecr û mexrebê de wextê bi rojî bê, û bi pîreka xwe re têkeve cînsel ilîşkê li balê razê, wî çaxî jî kefaret dikeve stûyê wî de. En barê giran jî ev e, wextê tiştekî wilo bikê, gereke kolekî azad bikê. Ê vêga kole tune na, gereke du meha li pey hevdî rojî bigirê. Rojek jî gereke nekeve arayê. Mesela 39 ro girt, roja çilî gola ez nexweş im negirt, dîse wê vegerê yekê wê bê bîr. Yek, du, do, sê heta şêstî, wê 60 rojî kefaret û rojek jî qeza 61 roj gereke rojî bigirê ji ber go ketiye cînsel ilîşkiyê. Ji ber wilo gereke yek li vê noqtê dîqat bike, di Remezanê de di wextê bi rojî be însan gereke xweşkufleta xwe di wê noqtê de dûr bike çunku barê wê cezayê wê mezin a. Ew kefareta wê jî 61 roj rojî ye. 60 ro kefaret e, rojek jî rojî ye. Û yeke dî meseleke dî wextê însanek nexweş bê normal mesela nexweş e. Têşê mesela divarîşê veya nexweşî kewî dî heye mesela ama nexweşîke geçicî ye ew însan jî di mezînê nikare rojî bigirê heftîkê sê roja çar roja ew jî karê rojiya xwe bixwê Lê belê dûv re wê çikê wê wê rojiyê qeza kê. Ayriyete însanê misafir wextê ku 90 kîlometre mesafe hebê û beriya fecrê, mezê vêna dîqat bikin, ne ku wextê mesela em bêjin rojî girtiye dest pê kiriye û çê seferê, êvarî diyelim çû seferê veya di fecrê de çû seferê, çû cîkî dûr, wextê ku ne ji bo guneha bê û mesafayî 90 kîlometre hebê, Ew însan jî karê rojiya xwe bixwê û piştre wê rojiyê qeza bikê. Lê belê ê misafir ku îmkana wî hebe karibê rojî bigirê, bi xêrtir e ku rojî negirê. Yanî rojî bigirê baş e, lê belê Xwedê Teala ruxset dayê de wextê ku mesela bê wela ez seferê de me û dilêm dixelê û ez nikarim bigirim felan, wî çaxî karê rojiya xwe bixwê Dû re wê wê rojiyê çikê wê qeza kê, ê go nexweş be jî eynî şekilde wê wê rojiyê qeza kê. Evana uzrê rojiyê ne, yanî wextê go ev nexweşî û ev tişt yekî de hebin, Xwedê Teala ruxset daye gotiye ev însan mesela ê go nikaribe bigirê wê rojiyê nagirê. Ê go mesela nexweş bê wê rojê rojî nagirê wê rojeke dî rojî girê. Ê go nexweşiya wî daîmî bê ew însan wê çikê wê kefaretê Xwedê artiq rojî nagirê. Ya evana ruxsetê ku Xwedê Teala ji însana re tanimîş kirine, aya me ji rojiyê çi ye ku em Rebbê xwe ji xwe memnûn bikin, em rojî bigirin, em ji vê xêrê xwe mehrûm nekin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.